Doktor Mehmûd Ebas siyasetmedar ji Amerîkayê li gel me ye. Doktor Mehmûd dem baş. Dema baş bê. Doktor, berî niha berî destpêkirina vê êrişên hevpeymaniya navdewletî gelek siyasetmedarên cîhanî digotin digotin eger êrîş bi balefiran tenê bê ti mifa jê nayê dîtin. Niha jî Bentagon bi xwe dibêjê em ti mifayê ji van êrîşan nabînin û nikarin Kobanê rizgar bikin. Nerîna te de ev divegerê çi? Ev vegerê qusûrê vegere dengê min vegerê xweşka min. Mişkileyê ne doktor dengê te baş tê stûdyoyê fermo. Serçay. Do Barack Obama li Pentagon rûniştiye. Ev axiftina ha pêr hate kirin bi taybet û jêr hate gotin yanî bi zelalî Generalê Amerîkî bi temama jêr evna berî niha jî gotibû lê qenaeta wî nedihat. Ez bawer dikim ji ber ku siyaseteke lîberalî gelekî nerm dimeşênê heta ku gelek siyasetmedarê Amerîkî ji kê îro yê ku demokrat in yê ku berî hev lîberalî xuya dikirin û yek ji wan a Hillary Clinton û Bill Clinton û Carter bi xwe ji kê dane xuyakirin ku siyaseta wî ne gelekî yanî hinek nerastbûn tê de ew şaşbûn ew dibêjinê de heta cehneka gotiye de ji kê ku ti ser yek xetê nasekinî. Pentagon deh gotinê de ez di wê bahweriyê de me jêr dane xuyakirin. Bê arîkarîka giştî ji miletê Kurd re bi taybet ji hêza Kurd re di hundirûyê erdê de wê tî fê qizinca wê Amerîkî ji balafirê xwe nebînin. Belê. Bi bêhtir dane xuyakirin xaleke dî gelekî jêr xweşik dane xuyakirin inu inu ISIS yanî ew munezema hay îrhabî Generalên tê de hene kar dikin gelekî taktîka eskerî xweşik fêhm dikin. Danexuyakirin jê re ez bawer dikim hineka evna got piçikekî ne ne dêrekt gotin û wextê ku dest pê kir Amerîkiya bi balafira lê xist ewa bi taybet ser erdê hemî taktîka xwe guhert. Demekî û ji niha û pê de Ez vê qey Barack Obama têk hişt ku inu bi balafirê tenê wê negihêtin qizinca. Belê. Baş e ger Amerîka bi vê tiştê tê gihiştibê. Amerîka kî dibînê hevalbendê wê yê li ser erdê? Dixwazê kî bê di nerîna te de doktor? Yan wê kî hilbijêrê? Ev ev xaleke gelekî giring e. Wextê ku wextê ku cemhûrî ser ser komara xwe bana, cemhûr yanî partiya cemhûrî ser bana. Ew meyzana wan xweşik xuya ye û dirust e. Ewana didît ku nûyê yek emîn îro di Rojhilata Navîn de yê ku karibê piştgirtiya xwe bike Kurd in. Lê mixabin Barack Obama ku siyasetmedarekî gelekî lîberal di hundirê demokrat de daîmen nizaniye kî bineqêne. Yanî li hineka digerê hinekê ew ew dixwaze hineka ava bike. Ew avakirina wî na bi sala wê tê biherê. Yanî ez beriya ez bê qey do bû ya pêr bû li ser mîdyaka Amerîkî gelekî xurt ya Fox News hate xuyakirin da yanî yekî siyasetmedar yekî kongresman bû gotî da xuyakirin ino ew quwatê ku Amerîkî pişta xwe pê girê da û û avakirinek tê de kirin ala esas opozisyona ya ku gelekî pişta xwe pê girê din piraniya wê opozisyonê îro di hundirê ICE de kar dike. Demekî ino ev opozisyona Amerîkî ya ku îro niha dixwaze Siûdiyê de ava ke, bi şeklekî endirekt gotinê de ku ew ji ke heye di rojê werê de dîsa li ke bikeve yanî îslama radîkal de. Belê. Ku siyasetmedarê Amerîkî bi taybet ez xwe nibêjim timan bes bi taybet kesê ku dora Barack Obama wextê ku fi'len ji qizinciya Amerîkî bixwazin di Rojhilata Navîn de di rojê werê de gerek gerek bisekinin ser Û ji xeyrî Kurda pê ve di hundirê Rojhilata Navîn de îro piştgirtiya we bikê nîne. Gelo wê ev jî bandora wê hebe doktor? Kurd jî niha beşek in ji vê ez bêjim opozisyona Sûrî ya ku baweriya Amerîka zêde pê nayê. Kurd jî beşek in ji vê opozisyonê. Ev wê bandor bike li ser nerîna Amerîka li ser Kurda ku bibe hevalbendên wê. Zanê Kurda di doxtê xwe de digotin digo kes hevalê me nînin xeyrî çiyabê ve. Piştî sala 2003 di Iraqê de xaleke dî ser zêde kirin got kes hevalê me nîne ji xeyrî Amerîkiya û çiyabê ve. Ez ez behwerê de me got ino Barack Obama ev axiftina ha di rojê werê de wê xirakê. Wê dîsa Kurd vegerin got kes hevalê me nîne ji xeyrî çiyabê ve. Ji ber ku siyaseteke bi rastî ne ne dirust dimeşêne. Pişta wî ne yanî. Îmana wana bi opozisyona em Sûrî nayê weke îtîlaf û em ê bêjin berî hewa Encûmanê Niştîmanî Sûrî nayê. Bi Kurda ne go nayê bes dijminê Kurda yê go îro labiyê wana di hundirê Amerîka de gelekî xurt e. Yek ji wana bi taybet Tirkiya û dewletê Ereba. Yanî wextê ku dikevê xal alîkarî ji piştgirtiyê hêza Kurd bike ka opozisyoneke ne ne radîkal, opozisyoneke rast, di wê de de gelek labiyê dewletê dijminê Kurd kar dikin. We ile ku ne ji va labiyê hava ez baxwer dikim ku ino Amerîkî bi biriya generalê wa mabê, biriya Pentagon mabê wî piştgirî û biriya heta wizareta wa yê xariciyê bimênê. Kêrî gelek caran destirêhê daye ino yanî Kurd yê ku nêzîk in karin piştgirtiya xwe pê girêdin. Lê mixabin îro ladîkî dijminê Kurd gelekî xurt heye, vê xalê gelek cara xira dike. Belê. Doktor nerîna te de çima ji ber çi Emrîka dixwazê demê şerkirin li beramber DAIŞ'ê wisa dirêj bike? Yanî dibêje ta du salê dî em ê filan artêşê perwerde bikin, sa heta saleke dî jî em ê wa derbasî Sûriyê bikin, heta çend salî dî em ê va operasyona berdewam bibin. Ji ber çi vê dema dirêj di diyê de, di nerîna te de? Eger tê gihiştibe ew pêwîstiya wê bi hêzek bijayî heye. Yek jê yek jê stratîjiya Amerîkî di wê de de ye naxwazê ev opozisyona radîkalî misilman ji hundir û Rojhilata Navîn herê heta rejîmek weke ya Beşar ser erd bidê. Ev peve girêdayî ne. Yanî Radîka ev ISIS û Nasra wê neçin heta ku Beşar hezir bê û Beşar jî wê neçê heta ku vê zîjkê neçin. Yani îro şerê Amerîkî ew Amerîkî û yê pê re teban ne bes ji bonî ISIS e ji bonî DAIŞ e. Ji Nasra jî pê re û hinek partî hinek grûpê radîkalî dî jî pê re ne. Belê. Xala dî bi rastî xaleke dî jî kê tê de heye çima niha lo dirêj dike. Ez bawer dikim ne ne Barack Obama, hinek di îdara Amerîkî de heye di meyzê inu yanî misilmanê radîkal ew yê ku grûpê radîkal yê grûpê terorîst ji wa derdikevê ne bes inu îro yê ku derketina ser meydanê weke DAIŞ hineke dî jî hene mefhûmekî ew bîngeheke mîjokî bela dikin. Dibêjin ku ewna bimênin ser erdê dî senekî heke îro DAIŞ here wê hineke dî weke wa derkeve. Belê zor spas, gelek spas Doktor Mehmûd Ebas siyasetmedar ji Emrîkayê tu li gel me bûyî bibûre demê me zor nemabû lê spas bo tu bi me re bûyî di nav gera me de.